Bi bîr û baweriya xwe, bi fikir û ramanên xwe jiyaneke nû ji mirinê afirandin. Yên ku xwedî li welat û çand û zimanên xwe derketin şehîd in. Jiyanek bê rûmet qebûl nekirin. Bê guman temenê azadiyê jî berdelekî herî giranbuha dixwaze. Ew jî şehadet e. Dema we xweş be guhdar û temaşevanên Radya Dirbêsiyê FM. Niha em werene bi xelekeke nû ji bernama Kaniyên Jiyanê. Xeleka me îro jî li ser jiyana şehîd Zîlan Cûdî ye. Nasnameya şehadetê wiha ye, Navê tevgerî Zîlan Cûdî, nav û paşnav Tirkiye Mihemed, navê bav Şêx Îsa, navê dayikê Edla, cih û dîroka jidayikbûnê Dirbêsiyê sala 1979an, cih û dîroka tevlîbûnê di sala 1999an. Cih û dîroka şehadetê Silûpî Şirnaxê di 26ê Tebaxa 2012an. Şehîdên me xwediyê azadî û avakirina demokrasiyê ne. Armanca wan biratiya gelan bi ser bikeve. Ji bona avakirina bingehên Konfederaliya Rojhilata Navîn gihiştin asta şehadetê. Ji bona em bêhtir nas bikin li ser jiyana Şehîd Zîlan me berê xwe da malbata wê. Navê min Şêx Îs e. Bavê Şehîd Zîlan im. Ew wexta zarokbûna wê gelekî hereketê wê hebûn. Heta muelim jî jê hez dikir. Sefê ewel de muelim ew datanî ser tawlê û werê pê henek merek dikir û çî dikir û hingî jêhatî bû. Di xwendina xwe de jî jêhatî bû. Ewliya wê jî baş bû, karê xwe jî jêhatî bû û werê we bi hemaset bû yanî. Piştî sefê pênca çara pênca xwend ket ê şeşa. Me rabû wesîqayê bir Dirbêsiyê goya boz çekê eskerî hez dikim. Îca piştî medrese jî xelas kir hema hewesayê ket ser serok û tişt miştê serok çê dikir û tiştê yanî çî serok pirtûkê serok dixwendin heta sûretê serok jî ji cemara xaltîka xwe behiya anî xistibû stiyê xwe de sê morîk jî xistibûn ser de. Xistibûn stûyê xwe de û werê yanî gelekî hereketê wê heta tu bixwaze werê wa hereketî hereketê pir bûn. Xwedê ew jî ma fitrakê me pembo çêkiribû me dî heval hatin guhaya bû me guha got wela hevala zî Zekiya dibê ez ê derkevim. Êm gola wele ew zanê. Karibe wê derkeve. Serok hatî girtin wezê em çiyê. Em got xêr bûnê te stûyê te de. Wexta tu karibe tu her çiyê em men'a te nakin. Xwedê ma elmim karê xwe dikir. Carkê hevala hêva hat rabû xwe re birin çûn alîkariyê di sê roja çûn alîkarî dan hevdu û anîn. Hinek kerpê jî birîbûn. Ez rokê ser bîrê hatim. Me dî zaroka goleya bo hevala ya ne li malê çûyî ka nizam ku çûyî. Ê me got ola ma çû giyaşt hevala. Xwedê em dûr jî neketin wê talê me pirsî li Dirbêsiyê bû. Û li Dirbêsiyê birin Kobanê wan nizam birin hey birin wiyarî di. Barî Kobanê dibirin. Xwedê ew gelekî hema digot serok hatî girtin û ez ê jî herim çiyê. Hema madak serok girtî bira em jî girtî bin. Ma heyata me çi reyê digot wexta serokê me tune bi û zimanê me tune bi. Xwedê piştî çû çiyê 14 sala li çiyê me mektûbê dihatin hereketê wê xweş bûn. Digotin mektûbê xwe şand digot hevalê min Dirbêsiyê hene heya verê ji Kobanê hebûn. Xwedê piştî 14 salê wê qediya rokê heval hatin vê derê êvarî me dî rûniştin zarokê xaltîka wê berê hatin. Zarokê xaltîka wê hatin me dî weşê wan wa nexweş e. Hevkî ma me dî heval jî hatin. Li serê kaniyê ya bo ji qos û heya qosê viyarî. Li viyarî şarayê li wiyarî şarayê milet sekinî bûn. Hingî kêfa wan hat û kirin reqîna Selaha. Eyam giyaştin cem misteşfa Selam li wir hevala ku ebeden divê em rahêjinê. Rabû daxistin ji vanê, ji vanê daxistin û rahiştinê û nav beled gerandin û rabû ca birin Dirbêsiyê. Em nav Dirbêsiyê jî gerandin. Em îjan rabû anîn şehîdlika ber kevirê. Li şehîdlikê jî îja heya meresîmê wê û çikê wê çê kirin û heya saet 12 nuh xelas kirin hevala. Şehadeta wê em pîroz dikin û şehadeta wê ji vê de heta Îmraliyê. Em li serokê seroka, li Abdullah Ocalan û şehîdê serê çiya û li gerîlayê serê çiya em şehadeta wê temama wan pîroz mubarek dikim. Navê min Xemsa Mihemed e, ez xwişka Şehîd Zîlan im, jê biçûktir im, orta min û wê du sal tê de ne. Ew ewliya wê ew a mezin bû di malê de, kes ji wê meztir tune bû. Bi çûkanî de ew xistibûn medreseyê de. Emrê wê neh ketibû şeşa de ew xistibûn medreseyê de wê çaxê nayê bîra min bes di medresa xwe di gelkî jê hatî bû. Hetanî sefê çara li vê derê li Bîrkinistê dixwend medresa xwe de. Ez piştî wê bûm ew gelkî jê hatî bû. Heyanî sefê di da ê siya jî bavê min rê didayê jê û pê mezin bû ja wê dixwend wê rê me dida ez û birê min ji min biçûktir rê me dida xwendina me jî a xwe jî dixwend û a me jî rê me dida. Gelekî baş bû xwendina wê û ji xwendinê hez dikir, gelekî ji xwendinê hez dikir. Sefê pênca li Tewratê xwend, em felah bûn. Li wê derê medresa xwe li wir xwend. Sefê şeşa jî li Hilêwa bû. Li wir jî medrese xelas kir û sefê hefta em jêr derneket ji ber givavê min nexweş bû. Piştî wê çênebû gi sefê hefta derfetê me tune bû, ne îmkaniyê me tune bû, kesek me li beled tune bû gi her cem wan ew ji medreseyê derxist me karê çolê dikir. Di wir de piştî sefê şeşa xelas kir em li Pembo bûn. Emal li cem me hebûn ji Dêrikê malek keçikê jêr çîk dihatin belavok nizanîbû bixwenda umî bû tanî cem wê. Digot ka ji min re bixwîn ka çi divê çikê daniyê. Di wê derê ji keçikê ji hevala xwe re dixwend. Di wir di wê fikra partiyê ji wan kaxeta ji wan çika rakir. Di wê derê de çika hezkirina hevala û partiyê ket dilê wê di ji wê çax de pê vê îjarê çika wê çêbû çev hevala bû. Birakî min çêbû rabû got em ê navî bikin Mezlûm. Navê Mezlûm, navê Şehîd Mezlûm rakir, me lê kir û piştî ku me navê Şehîd Mezlûm rakir riya hevala li cem me vebû, gelkî heval diçûn û dihatin cem me. Di nav kar de bû, çi kar dihat xwestin dikir. Erê jêhatî bû gelkî. Di ber xwendinê jî me kar dikir ew di wexta kar derdiket me ez naxwe dixwest neçûn medresê heyanî kar xelas bû, fetra kar xelas bû dîsa medrese berdewam dikir bes di kar de gelkî jêhatî bû. Qehrok bû, di hinek têketana pêşiya wê, di ji wê jêhatîtir bana gelkî diqeherî, di ber halê xwe dida. Ji alî vî hawî jêhatî bû, dixwest timî xetayê di pêşiya agişa de ba, rikaş ba, çikak ba, teflît ba ya. Di hewaşê, di kîsê wê timî berî ême gişa tije dibû, yanî tim di ber halê xwe dida. Ji alî vî hawî di gelkî jêhatî bû. Dadigirt davêt erdê, îja kîsê me puxta me kîs çî dikirin dixiste kîsê me jî pembiyê xwe û dibir. Alî me dikir ji alî vî hawî gelkî jîr bû, jêhatî bû. Heval dihatin cem me, civîn çê dibûn, bi şev bûn civîn eqlebê bi şevê çê dibûn. Malek dihedidandin, êvarî dihatin, ew timî ji çi civînan nedima, çi civîn heba diçûyê. Heta Newrozê, Newroz em diçûn, em digihaştin ber firqê û pê bi me nema ew didît. Ew bi hevalan heta firqe xelas dibû, salekê berî herî jî îndîbat bû. Ew rîbanê sor li zendan girê didan, bû nîro wextê firavînê me jêr got em ê herin firavînê bixwin, got herin got ê me ez nayêm. Me got çima got ez îndîbat im, ez bi hevalan re me ez nikarim got firavîna min li vir cem wan e. Û wan re ma hetanî Newroz xelas bû, hetanî çi firqe giş bela bûn xelas kirin niha digihaşt me. Kariya nîska, pembo hevala digirtin û milet kom dikirin diçû. Salekê hatin me rikaşa pembo dikir, heval hatin gotin alîkariya nîska hey me nîsk girtine ji bo alîkariyê çû rabû sê roja li ser hev çû alîkariyê. Çinî roja çara jî xwe hazir kir got zê herim cam got ma karê me rikaşa me heye em ne valane ê got va xeyrî min hene got ma ez tenê min va xeyrî min hene ji war dikin bavê min got xebera wê got got ew îro nîsk mayî got em ê xelas kin heta nîro piştî wê hevalê wek heflakê tişkî çêkin va û bavê min nebû asteng li pêşiya wê got bera qeher û got va îstê hebê din ji xeyrî wê hene kar dikin ew çû rabû dîsa jî Çûn nîsk xelas kirin û li wir hefle şahî çêkiribûn hevala di wir di di wê şahiyê de soz dabû wê soza xwe û nav hevala dabû îja bes derfet çênebû yanî te dî soz dabû hezan îja hevala derfet çêbû bi gazî wê kirin û çû berî herê got ez ê herim min rêya rêk din dayî ber xwe. Ez dixwazim tevlî hevala bibim nav refê gerîla di ciyê xwe bigirim serê çayê Kurdistanê. Roja berî her bi du roja derketibûn alîkariya mûsimê bi hevala rê. Hatin di wir di ber bîra me re çûn cem cîranê me alîkarî kom kirin, alîkariya mûsimê bi hevala re kom kir wê jî. Bes ema wexta roja ki tê çû ez ne hazir bûm, ez li ser bîrê bûm. Ew li malê bû ez pê nehesiyam xatir ji min nexwest li vir di rêya zehmet bû li ser min. Em ê şehadeta wê êvar bû em li malê bû dî mala xaltîka me hatin li pêşiya hevala. Werê me li hev pirsî çawan çilon ji ku tên wedayê wan ne gelkî me dî heval hatin di sê heval ê berê ji vir ji gund bûn jî ew jî di nav hevala de bûn ê nas hebûn ji dirbêstiyê di nav hevala de hebûn dost çend heb hatin ban bavê min ban birê min kirin. Ji bo ku camê nexweş bû wed'ê wê ne gelkî çîkî ji bo ku netirsin nekevin ji nişkadê. Ban wan kirin giş li cemala cîranê me kom bûbûn pêşiya gund. Heval giş li wir sekinî bûn. Ban bavê min kirin. Wexta ku ban bavê min û birê min kirin min nas kir ku tiştek heye di wir de. Min dî birê min vegeriya piştî ji heval bi wan ştexilîn birê min vegeriya hat ji min got ku ka sûretê Zîlan bidin min. Min got çima çi heye? Min got qey Zîlan şehîd e. Dîsa jî elhemdulillah em pê kêfxweş bûn şehadeta wê me. Navê min Hisên e. Ez birayê Şehîd Zîlan im. Şehîd Zîlan xwişka min jî meztir bû. Neh sala ji meztir bû. Ji xwe di demê tevlîbûna Şehîd Zîlan de ez deh salî bûm. Şehîd Zîlan demê zaroktiya min de yanî kêm tiştê got tên bala min. Di milê xwendina min de ji bo min li malê wekî mamostakê bû. Xwendina min rê min dida. Milê kar de jî yekcarna mesela ez çûm alîkariya wan. Yanî hinekî kêm kêm gorîk pê şêmi bîranînî xweş hebûn me hev re derbas kir baş bû. Şîretê gul min dikir digot li xwendina xwe miqate be. Min nexwend divê got tu bixwîne û xwendin baş e, sîlaha mirov e. Kesayeta wê Kesayetekî xurt bû, wekî em dikar bêjin jinek azad bû, serbilind bû, serî neditewand, çalak bû, zîrek bû. Heta di milê xwendina xwe de jî tê bîra min bavê min behs dikir digot mamostayê wê demê got Şehîd Zîlan ji medreseyê ji dibistanê derdikeve pir bandor bû û li ber ket pê esirî. Got, Mixabin ku Şehîd Zîlan hûn ji dibistanê derxînin yanî heyf dibê ku dibistana xwe berdewam bike ji ber ku keçek zîrek e. Sebeba ku ji dibistanê derket ji ber ku rewşa malbatê hinekî xizanî bû, feqîrî bû. Alîkariya bavê min dikir, alîkariya malbatê dikir. Ji ber ku karê desta, xebatê desta bû. Mecbûriyetê ji dibistanê derket. Rastî wekî xewnekê yanî tê bala min. Em pê esirên bandor bûn. Taybet ji ber ku ez zarok bûm ji hinekî û yanî hinekî pê eşiyan rastî. Rastî yanî kêm tê bîra min ew nameyê ku dişandin. Belkî namaya yekê ku hat di sala 2002 ya de bû. Tê de silavê xwe şandibû ji me xwişk û birayê xwe re û dayik û bavê xwe re şandibû. Ji me tikê xwe re, xaltîkê xwe re. Tê de gotibû xema min nexwin ez rast li serê çiya me lê ez serbilind im. Rast e dema şehadeta wê de yanî destpêkê xeberê wê hat em hinekî bandor bûn û pê êşiyan. Ji bona şehadeta wê em serbilind in û em dizanin ku di riyekê serkeftin û azadiyê de şehîd ket û bi sedan bi hezaran hevalê wê jî şehîdên serê çiya û şehîdên azadiyê hene. Ji bo vê em serbilind in û em şehadeta wê li ser şopa şehadeta wê jî ser şopa Şehîd Zîlan, şopa şehîdê xwe tevayî dimeşin rêka wan, rêka me tevayê. Şehîd namirin. Ez Hemîd im ji Bîrkinêsê me. Ez lawê Metka Şehîd Zîlan im. Şehîd Zîlan di destpêka çûkaniya xwe de zaten bi temenekî gelekî biçûk bû. Gelekî hezkirina welat. Di dilê wê de hebû dixwest karekî bike lê hinekî temenê wê biçûk bû wê çaxê di dema nodî de wê çaxê karê cebha hebû, karnî tewî hebûn, nîsk hebûn, civîn hebûn yanî wê jî gor îmkan û derfetê xwe tevlêbûnê xwe çêdikirin. Him bi him sal bi sal heya sala 99 dema girtina seroketiyê de ku kar û xebatekê ji bo vî miletî bike xaseten di girtina seroketiyê de hinekî gelekî bandora xwe li ser kir. Belkî we çaxê giç jî zanin Dema xuta serok hat girtin wek mesela digot dinya li bin guhê hevdû ket ê go xwe şewitandin ê go biryar dan ê go re xwestin re jin çekê zaten dema li Îtalya bû 63 insana xwe ji bo seroketiyê wê çaxê şewitandin. Wê jî xwest karekî bi vî rengî bike lê hema belkî îmkan û derfetê wê go karîbû re ji sîlahê teva bi temenekî çûk bû jî karibû re ji sîlahê go tevrî Tevgera Rizgariya Kurdistanê bive. Bi wê çaxê biryara xwe da 99 de tevlî şoreşê bive û biryar da derkev welat. Çend salê welat zaten dûrbûna welat hinekî agahî belkî baş nedihatin yanî. Li çiyê bû yanî wê çaxê li ser nama bû li ser tiştnî wekî din bûn. Zaten belkî carek du di namê wê hatin. Wê jî wek keçeke Kurd kar û xebatek ji bo vî miletî, ji bo vê axê, ji bo vî welatî, Ji bo vî serok wê jî kedek xwe bi rastî kedeke mezin, kedek fedayî, kedek berxwedanî, kedek niştimanî ku karibe xwe layiqî şehîda û vê şoreşê bike, ez bawer im gihaşt wê astê. Di him zirfên zor û zehmet de, di sermê de, di birçîbûnê de, di wê îmkanatê wê çaxê îmkanê zeîf li çiyê, rastî bi qehremaniyek mezin, bi fedayiyek bê bandor, Wê jî ked û xebata xwe xist xizmeta vî welatî û gihaşte asta şahadetê. Bi rastî şehîd em çiqasî ku li ser şehîda bêjin em ê deyndarê şehîda bin. Şehîd bo me nirxê civakê ne. Şehîd bo me find û çira ne. Şehîd bo me jiyan in ku îro ne bi ked û xwîna şehîda ba belkî îro ev îmkan û derfetê ku îro ku di destê me de wê ne ev ba. Zaten di berê di demnî zor û zehmet di me gelek tiştîn didîtin lê îro ev îmkan û ev zemîna ku îro ku çêbûye, Ev go destkeftinê go îro çêbûyê go dijmin jî xwe li hemberî van destkeftina ranagirin bi xwîna van şehîda yê. Yanî em çiqasî li ser şehîda bêjin zaten jî kêm in. Me çiqasî bi helbesta jî got, me çiqasî bi dirşmeyan jî got, me çiqasî bi meş û mêtinga jî got lê me ti derbî nikarîbû wesfê şehadetê jî bida. Lê Şehîd Zîlan jî yek ji van şehîdan e. Û heya dawî jî em bejna xwe li ber van şehîda em ditewînin û em ê deyndarê van şehîda bin û em ê şopdarê van şehîda bin heya ku dilopek ji xwîna me hebe li ser xwîna van şehîda û li ser fikr û felsefa vî rêberî ku ev 20 salî wî yê di hefsê de yê ku her tiştî xwe xistiye xizmeta vî gelî tim û tim em deyndarê van van her di nirxan in nirxê Fikir û felsefa serok û nirxên şehîdên me em ê timî deyndarê wan bin û em ê timî li ser vê xetê bin ji ber ku du xetê me hene. Xetek jê fikir û felsefa Serok Apo yê û xeta duyemîn jî xeta şehîda yê û heya nuqutek xwîn di canê me de hebe em dev ji vê dozê bernadin û em dibên li ser xwîna şehîda û li ser fikir û felsefa Serok Apo Em ê bigihên azadiyê û em gihaştin azadiyê û em dibên şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Em spasiya malbata Şehîd Zîlan dikin û spasiya mirovên wê dikin û spasiya we jî dikin guhdarê me ku we me temaşe kir. Li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernama Kaniyên Jiyanê. Heyanî xelekeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.